8 salê be jiyan ne ewqasî xerab e. Rojbûna çeneya heştan çi rojeke ecêb bû. Ez di karekî pir dijwar de bi ser ketibûm. Lê belê divê qebûl bikim ku her tiştî wisa xweş dest pê nekiribû. Wey li min! Çi bû xortê delal? Îro rojbûna çenê ye, lê belê nikarim pîroz bikim, ji ber ku îro dibistan tune ye. De baş e, ez dibêjim qey tu telefon bikî ê biker were. Rojbûna te pîroz be Çen. A, spas ku te bi bîr anî. Lê belê min tu nas nekir. Martin tu yî? Joe, Christopher, Nicholas? Cedric, Frederick, Lawrence, ha? Ê, kêfa te nekî hate cî? Na. Çi nexweş bû. Çenê ez û te û kurikên din ên ji polê ji hevdu dernexistibûm. Tew ez wî Nîkolasê pozbilind. De îca were dîn nebe ha. Yek li ber derî ye. Nexwe ez herim derî vekim. O, baş e ku tu hatî xorto. Christian? Xêr e tu hatî vir. Te ji min re gotibû were firavînê? Wa, erê rast e. Te got çenê bi dengê te dernexist? Erê, dernexist. Û tew min digot ez ê jê re diyariyekê bistînim. Tu dizanî, divê tu nîşê wê bidî çiqas tu ji kurkê din cudatir î. Dixwazî jê re diyariyekê bistînî. Ez alî te bikim. Hingê tu wê li ber çavê wê pir bi qedir bibî. Christian, ez naxwazim tu dîsa ji bo diyariyan fikir bidî min. Tu dizanî. Ka bibêje, fikra te çi ye? Birayê min gustîleka xweşik dabû hevala xwe. Gustîlek dayê? Û dûre çi bû? Û vêga keçik dergistiya wî ye. Dergistiya wî ye? Yani dergistiya wî ye ku ew ê pê re bizewce. Gustîl bi çi qasî ne? Diguherin. Bextê min ê reş. Ew fersenda min çêbibû ku çend bibe dergistiya min, em li pêş bizewicin. Lê belê gustîl, ka min ê çawa gustîlek bikiriya? Lê belê çareyek hebû. Kalo! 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 Tu dikarî çar ewroyan bi deyn bidî min? Kalo! Madem ku dixwazî bi min re bileyîzî. Ha? Qey tu li vê digerî? Ka wê bîne vir. Ez zanim bê tu çi dixwazî. Û ez baş zanim ku tu ne kêmî xwe yê xorto. Ez ew çend jîr im, caran ez jî bi xwe diheyîrim. Êdî tenê mabû ku gustîlekê bibînim. Destgirtiya min hêja ye her tiştê delal bû. Divê min gustîleke wisa bistanda ku wê pir biecibanda. Hilbijartina gustîlekê karekî pir şexsî ye. Tu li derve li hêviya min bisekinî çêtir e. Destgirtiya min hêja ye her tiştê delal bû. Ji bîr neke bibêje ez ji bo dergistiya xwe dikirim. Pir bi kêr tê. Wey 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 ev xort dixwaze ji dergisiya xwe re gustîlekê bikire. Ê ka çiqas pereyê te heye ku tu pê bidî? 5 euro. Ew? Çi bû Cedric? Ka ye gustîl? Xêr e mesele çi ye? Ka ev çi ye? Ez bêjim jî tu ê bawer nekî. Wa xortek hat. Got dixwazim gustîleke bistînim. Ji bo dergisiya xwe min got çiqas pereyê te heye? Got 5 euro. Tu nakenî? Kenê min pê nayê. Gava em di wî temenê de bûn, te tu carê tiştekî wisa ji bo min nekiribû. Lê delala min, wêngî qet pereyê min tune bû. Ê wî jî tune ye. Min fam nekir vê mesele çi bû. Tebê min dizanî ku vî mêrikî nexwest gustîlekê bifiroşe min û nehişt ku ez û çend bibin dergistiyên hev. Baş e hevalê min ê herî qenc Christian li ba min bû. Binêr, pir hêsan e. Pereyekî davêjî, milê wê dikişînî û ew jî ji xwar de hêkeke plastîk dide te. Û heke siûta te hebe carna ji nav henekan gustîlek dertê. Yeka zêrîn? Nizanim. Lê dibirqîne. Xorto, ho! Xorto! Evî xêr e. Kerem bike, ez hinekî dîn fikirîm û min got dibe ku li dikana min gustîla ku tu lê digerî hebe. Û te gotibû çiqas pereyê min heye? Erê, 5 euro. Baş e, nexwe. Deka yekê ji xwe hilbijêre. Ev aha bi te çawa ye? Nikarim qerar bidim. Alî min bike. Na, qerar ya te ye. Yekê hilbijêrek ji kerema xwe hê ku ez poşman nebûme. Belê. Ha. Erê ew xweşik e. Lê belê tu li min guhdarî bikî ez min ji bo keçikeke biçûk ev aha pir xweşiktir e. Oh. Belê. Pir xweşik e. Ha? Îca çi ye? Min ê bigota Tu dikarî texî paketekê? Heyran min fam nekir zêringer bi çi awayî difikirin. Yanî min gustîlek jê xwest, ew ji bi hirehirê bi min keniya û dû re jî diyariya min xist nava paketekê û da min. Lê axir êdî diyariya min a ji bo çene hazir bû. Ez baş bawer im ku ew ê kêfa wê pir jê re bê. Ez bilez çim malê ku nîşî kalê xwe bidim. Christian şaş û metel mabû. Xuya ye ku ez dizanim xweş bazariyê bikim. Dûra wî got ez ê ji mîna te bikim û gustilekê bistînim. Lê belê zêrînger yekî wisa bû ku hate dît ku fikrê wî diguherî. Xwedayo min çi kir? Ax min çi kir? Ew qas mezin neke Bertî. Te kir ku kurik gustîla herî erzan a vê dikanê bistîne. Erê gustîla me ya herî erzan bû lê dîsa jî lawik zêde pere da. Ew qas li ber nekeve cano. Min digot qey tu êdî bûyî yekî çavbirçî. Ez zanim tu çiqas romantîk î. He? Pereyên tev ev e. Na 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 na. Kalo! He? Bi wan perê ku te bi deyn dan min, min çû gustileke delal kirî. Wey gidî! Ev gustileke bira ye? Ê helbet gustileke bira ye. Ez ê herim çenê bibînim û bidimê. Kalê min pir heyrî bû. Ez ji gustîlan xweş fam dikim. Bere ez çûm li çenê bigerim. Ez baş bawer bûm ku ez ê wê li parkê bibînim. Îca xêr e Sedrî. Te got ez ê tiştekî girîng ji te re bibêjim. Kerem bike çend, rojbûna te pîroz be. Aa, Sedrî, ne hewce bû. Ev tiştekî pir xweşik e. Ka têxe tiliya xwe. Spas dikim. Ewî çi kir min jî wisa kir. Lê belê êm bi kêr nehat. Lê çima? Wê tu carê diyariyeke ew çend xweşik negirtibû. Ew rojbûn wê tu carê ji bîra wê neçe. Û helbet wê ji bîra min jî neçe. Xebera Chris çin bû? Gava tu gustîlekê bidî yekê, ew dibe wek soza te û wê. Wê rojê mîna ku ez û çenê bibûn dergîstiyên hev. Mirov heysalî be evîn bira jî pir xweş e.